Ji xwe heştê Adarê jî cejna jina nêzîk bûyî, divê dora me jî paqij be, xwezaya me jî paqij be. Em wek jin em bigihên kû de em paqij dikin, em xwezayê nuh dikin. Em silavê xwe ji hemî jinan re dikin, li malê xwe, li karê xwe, li saziyê xwe, li her derê em wilo paqij bin û em wilo tiştê xwe take bin. Me paqij kir û me xilas kir, me kîsê xwe jî avêt. Me giş paqij kir, me danca got wê bişo. Saeta we xweş bê. Li sehlen. Îro ro hatine bendava xwe, bendava xwe parêzin, kareba xwe, axa xwe, welata xwe. Em îro derketin hemla paqijkirinê, em dixwazin tim û tim paqij be. Bendava me tim paqij e û wek zêr xuya ye. Û heta nuqtek xwîn di canê me de hebe em terka bendava xwe nakin û me nobet bi nobet bigerin. Em wek hatine bendava Tişrînê wek cihê xwe çar roj digirin. Em hatine mala xwe, tavgê xwe, welatê xwe biparizin. Axê me, welatê me. Heta nuqta xûn canî me de ye em ê welatê xwe biparizin. Em li vir yanî wek hûn dibînin bendava xwe diparêzin. Em ava xwe diparêzin. Em kereba xwe diparêzin. Ev bendav yek ji damarên sereke yê jiyana Bakur û Rojhilatê Sûrî ye. Ji bo ku ew sûcê ku bi serê miletê me yê li Efrînê û serê Kaniyê li me jî neyê, em niha li vir berxwedaniyekê dikin ji bo ku ev bendav nekeve destê van dagirkerên faşîst.